Dema pençe bling, ango pençe kaplan. Droja hevde Hezîrana îsalde li ser navçeya heftenînê dest pê kir. Hevdemîn operasyona bejayî ya artêşa Tirkiyeyê li Başûrê Kurdistanê. Balefir, tank, top, drone, balefirên bê pîlot, helîkopterên Skorsky û Kobra têne bikaranîn. Tirkiye vê operasyonê weke operasyoneke bejayî binav dike. Kuştî û birîndar ji her du aliyan hene lê baweriyê bi amarên hev nakin. Di şeşemîn roja operasyonê de hêzên komando derbasî çiyayê heftenînê bûne, şandina hêzan jî her berdewam e. Sivîl, jîngeh, cihên şûnwarî û çandî li gorî gotina Tirkiye ji êrîşan ziyanê nabînin. Plana artêşa Tirkiye li heftenînê çi ye? Avakirina navçeyeke aram e bi kûrahiya 40 heta 50 kîlometran û bi dirêja hiya 205 kîlometran. Ew navçe 138 gundên Zaxoyê li xwe digire. Ji şemzînana Culemêrgê heya bi qilebana Şirnexê ye. Sînorê navçeya aram heya bajarokê Batûfa yê Zaxoyê diçe. Piştevanîkirina operasyonên li Zap, Metîna, Gare û navçeyên din e. Heftenîn wê bibe navenda birêvebirina operasyonên Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê. Navçeyên Derkarê, Bamernê, Amediyê, Şeladizê û Dêrelûkê tevî gundan li xwe digire. Ciyayên heftenîn, Metîn, Gare, Zap û Zagros dikevine ber vê operasyonê. Planên artêşa Tirkiye yên demê pêş çine. Artêşa Tirkiye dixwaze xetta operasyonên xwe ji heftenîn heya pisîdekan dirêj bike. Baregehên nû yên leşkerî ava bike û çekên giran lê bicî bike. Tunekirina PKK li Başûrê Kurdistanê ku nebe jî tundkirina sînoran. Ziyanên heyanha yên vê operasyonê çi bûne? 527 gund vala bûne. 369 gundên Duhokê ne. 118 gundên Hewlêrê ne. 40 gundên Silêmaniyê ne. Senaryoyên li ser operasyona Tirkiye heta niha çi ne? Girtin û valanekirina navçeyên Başûrê Kurdistanê. Bi hinceta PKK kontrolkirina tevahiya Başûrê Kurdistanê. Çavuşoğlu gotibû Silêmanî jî di bin kontrola PKK de ye. Vegerandina sînorên berê yên mîsaqê millî. Xwegihandina sînorê Musil û Kerkûkê û dubare vegerandina wan. Bertek û helwestên herêmî û navdewletî çi ne? Tu hêzeke herêmî û navdewletî rast li dijî operasyonê dernakeve. Herêma Kurdistanê ji rewşa niha dilgiran e û çendîn caran jî ji her du aliyan xwestiye ku şerê xwe ji vir bibin. Ne PKK ne jî hikûmeta Tirkiye guh nadin bangewazî û hişyariyên hikûmeta Herêma Kurdistanê. PKK bangewaziyên hikûmetê weke piştevanîkirina operasyonan dibîne. Tirkiye jî weke propaganda PKK dibîne. Em îndarê giştiyê Wezareta Pêşmerge dibêje. Herêma Kurdistanê nikare tu dozan tomar bike, her wiha nikare rûbrûyê artêşa Tirkiye jî bibe. Berpirsên Partiya Demokrata Kurdistanê operasyona vê carê weke rewşeke jeosiyasiya ciddî dibînin û dilgiraniya xwe nîşan didin. Tirkiye ji daxuyaniyên berpirsên Bexdayê gelekî aciz ew dibêje, nabe ku pêgehên Iraqê ji bo propagandakirina PKK bêne bikaranîn. Bexda jî tevahiya tevgerên yekaliyê li ser sînoran red dike lê bi awayekî rast ne li herêmê ne jî li qada navdewletî tupên gavan navêje. Operasyonên Tirkiye yên li Başûrê Kurdistanê gihîştine qonaxeke metirsîdar ku li navçeyeke berfereh şer û pevçûn hene û artêşa Tirkiye jî bi hinceta PKK her bi kûrahiya axa Başûrê Kurdistanê de berev pêş diçe. Dirêkeftina Tirkiye û Iraqê ya sala 1926 de ku weke rêkeftina Enqerê tê naskirin. Tê gotin
اگر گفک لسر سینور هر دو ولاتان هبه دوی هماهنگی لگل هف بکن و هف دو آگهدار بکن. اف یک داخوازا برپرسین بلندین عراقیه لی ترکیه گه ناده چود داخوازه که جوان.